Nûr Gewrê ya 10 salî di nav gotin û defterên xwe de bi zimanê xwe yê dayikê serbilindiyeke mezin hildigire. Ji bo wê kurdî ne bi tenê peyvên ku ew li dibistanê fêr dibe. Lê belê ew beşeke yekgirtî ya nasname, bîr û çanda wê ye. Nûr ji Rojava TV re axivî û kêfxweşiya xwe anî ziman. Malbata min berî ku ez herim dibistanê malbata min min dielimandin tîpê kurdî û hezkirina zimanê kurdî xistin dilê min û hiştin ku ez aşiqê zimanê kurdî bibim. Piştî ez çûm dibistanê dayika min lênûsek ji min kirî û min tê de min ji bala xwe helbestên biçûçik hêdî hêdî dinivîsandin. Eleqeya Nûr bi zimanê kurdî re ne tenê ji bo armancên xwendinê ye. Ew gelek tiştan li ser dîroka wê û roja ku ji bo pîrozkirina wê hatiye veqetandin dizane û ew bawer dike ku parastina ziman bi zarokan dest pê dike. Pazdehê Gulanê roja zimanê kurdî ye. Di pazdehê Gulanê de sala 1932 an de ji tîpê elfabeya latînî hatin weşandin di riya Mîr Celadet Elî Bedirxan ve li Şamê. Ev tişt bi rastî pir girîng e ku em bi cejnê bi roja zimanê kurdî bikin û îhtîfalê û cejnê bi zimanê kurdî bikin û hemû cîhan bi me bihesê. Bi dengekî zarokane ku tijî hîvî ye Nûra Piçûk soza parastina doz û mafê xwe kir ku Kurd jî weke her miletekî xwedî cih û statû bin. Ey xwedanê jêr û jor, girt û nêzîkî ne dûrî, heywax li min heta kengî. Ev kotek û zilm û zorî, nizanim çend sal û dem e. Li pey evê doza xwe me, her li pey bim, dê li pey bim, bê rawestandin heta heme. Wek mileta, ez milet im, çima nebim madem heme.